Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerên ezîz careke din bi dosyekî taybet em hev hene. Bînerê me bi dirûşmeya hevgirtina jinan bingeha avakirina edalet demokratîk di Sûriyeke nenavendî û hevgirtî de li vir li navenda serdemê li bajarê Hesekê komxebatekî jinan tê lidarxistin. Belê bînerê me em ê bi hev re derbasî nava vî kar û xebatî bibin ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk û rola jinan di nav de çi ye, her wiha armanca lidarxistina vê komxebatê çi ye, em ê bi hev re di dosya xwe îro de nas bikin. Belê bîner û temaşevanên hêja yek ji Komîteya Amadekar Rêzdar Gulîstan Gulo jî niha li gel min e. Rêzdar Gulîstan ji bo we dem baş, ji bo konferansa we serkeftin dixwazin. Ji bo hemû guhdarên hêja. Gelek spas. Belê Rêzdar Gulîstan Komîteya Amadekar em hinekî hûrguliyên vê em bibêjin kar û xebatê ku niha tê meşandin ji we nas bikin. Ji kengî ve amadekariyê wê têne kirin û armanca lidarxistina wê çi ye? Dubare spas ji bo te û ji bo hemû guhdarên hêja. Yanî ji bo hezkirina vî konferansê ji xwe eger bê bîra we meha yekê de heştê meha yekê de me komxebatek li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî li dar xist. Me şêwrekî jina li dar xist. Wê demê jî me hemû peyamên jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî diyar kir ku em Sûriyekê çawa dixwazin. Peyamên jina, nerînên jina, nirxandinên jina ji bo yanî rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî jî û peyama xwe ji bo Sûrî çawa da diyar kirin. Taybet piştî hilweşandina rejîma Baas û hatina HTŞ'ê li ser yanî desthilatdariya Şamê. Ji bo wêna yanî demek dirêj êdî aloziya Sûrî, pirsgirêkê Sûrî nehatiye çareserkirin. Yanî me destûra xwe de nîqaş kir, meclisê xwe çawa berlemanê xwe hatin çêkirin lê ji bo Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî taybet ji bo jina tiştek nehatiye diyarkirin. Yanî mafekî jin di destûrê de, mafekî mafên gelên herêmê di destûrê de bê nîqaşkirin tiştek wilo nehatî diyarkirin. Ji bo wêna me pêwîstî dît carek din komxebatekî êdî li ser asa Sûrî çêkin. Taybet piştî hîn zêdetir komkujiyên ser gelê Elewî hatin çêkirin, komkujiyên ser gelê Durzî hatin çêkirin. Êdî wek jin Me xwest êdî em peyama jinên Sûrî giştî kom bikin di hewzeyekê de û em bikaribin bi riya vî konferansê de jinên Sûrî çi dixwazin ya helwestê jinên Sûrî çawa ye. Meselen jinên Kurd çi dixwazin, jinên Ereb çi dixwazin, jinên Suryan çi dixwazin, jinên Durzî çi dixwazin, jinên Elewî çi dixwazin. Ji bo vêna Yanî demek em li ser xebatê dikin piştî taybet hilweşandina rejîma Bas û êdî têkiliyên me wek jina bi jinên hundirê Sûriyê jî hat çêkirin û belkî ana hejmarek ji wan jina di vî konferansê jî dihazir in û peyamê xwe jî dan diyarkirin. Ew jî yanî hem nerîna wan ji bo vê şoreşê çawa ye, şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî çawa bû û xwestekê wan ji bo Sûrî jî çawa ye. Ji bo wêna yanî me xwest yanî çawa helwest û daxwaz û nerînên jinên Sûrî bi yek konferansê em derxînin êdî jinên Sûrî çi dixwazin ji bo Sûriyekê Sûriyekê çawa dixwazin yanî peyamê jina jî ana derdikeve helwestên jina jî derdikeve eno jin Sûriyeke demokrat dixwazin Sûriyeke nenavendî dixwazin Sûriyeke ku îrada jin tê de hebe mafê jin tê de hebe yanî tecrûbakî Bakur û Rojhilatê Sûrî hat çêkirin taybet Di wekheviya jin û mêr de, di munasefê de, di reasê mişterekê de evana gişt tecrîbe bû me nimûne me di Rojavayê Kurdistanê pêk anî. Me hemû sazî û dezgehê xwe vî awayî bi rê ve dibin. Taybet ji bo rêxistinê jina çiqas derfet hat tê vekirin ku rêxistinê jina hatinin avakirin. Ji bo wêne yanî em dixwazin tecrîba ku me li Bakur Rojhilatê Sûrî kir, me şoreşa Rojava de pêş xist em bikin malê tevahî jinên Sûrî û xwesteka jinan heye yanî ji ber ku em meselen di riya hinek hevdîtinê me de di eleqatên me de jin dixwaze êdî nimûna vê vê tecrîba me ji bo xwe jî bigirin esas yanî ana ji bo vê na em dixwazin îro helwestên tevahî jinên Sûrî ji bo ku Sûriyekê. rewşekî çawa dixwazin derkeve û ev tişt yanî îhtiyacî pê heye ji ber ku rewşa Sûrî hîna ne diyar e. Hemî hêzên navnetewî destê wan hîn di biryarê Sûrî de yînin. Hîn jî wê bi Sûrî bi ku ve herin ne diyar e. Eynî zihniyetekî, eynî sîstemekî ku hîn gela qebûl nake, pêkhateyê qebûl nake, jina qebûl nake, hîn ji bo me tevahî Sûriye xeter e. Yanî me ewqas tekoşîn kir, me şer kir, me xwe bi hezara şehîd danê, bi hezara birîndar danê. Ne ji bo ku carek din em vegerin eynî zihniyetê û eynî sîstemê. Ji bo wêna em qebûl nakin. Yanî sîstemekî ku bi yek hişmendiyê, bi yek Fikrî bi yek olî bi yek rengî em qebûl nakin. Em Sûriyeke nenavendî dixwazin ku hemî gel, hemî jin tê de azad be, mafê wana hebe, di destûrî de, di qanûnî de hebe. Ji bo wêna em ji helwesta xwe nayên xwarê. Yanî çiqas zixt li me bê kirin û çiqas tundî jî li ser me bê meşandin û gelek Yanî nerîn henin û şîrove henin û ji bo herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bes em tawîzekê nadin got em ji sîstema xwe bayên xwe taybet ji aliyê jin got me me nehesanî ev şoreş kir me qurbaniyê pir mezin danîn me tekoşînekî pir mezin kir û em di wê baweriyê de nin. Rêber Apo jî dibêje, Sedsala 21 wê sedsala azadiya gelan be, wê azadiya jin be, wê yanî biratiya gelan be. Ji bo wê em û êdî çirûskê wê diyar dikin. Yanî her kes peyama wî wilo tê xuyanîkirin ku êdî ev sedsal gerek bibe sedsala azadiya jin, bibe sedsala azadiya gela. Taybet banga Rêber Apo ji bo aşitî û civaka demokrat. Êdî tesîrekî xwe yê mezin ji bo Sûriyê jî kir û ji bo Rojhilata Navîn giştî kir û em di wê baweriyê de nin em ê bi tekoşîna xwe bigihêjin civakek demokrat û civakek wekhev û Sûriyeke demokrat. Gelek spas dikim ji bo kar û xebat jî serkeftin da. Spas, baş bû. Hevalê hêja, hûn dizanin konferansa me îro di bin slogana Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyekî demokratî, nenavendî, yekgirtî ava bikin. Ev konferans di demekî wiha de taybet di demên ku êrîşên mezin Li ser jinan, li ser hebûna jinan, li ser nasnameya jinan têne kirin. Belê bînerê me ji xwe me diyar jî kir ku konferans bi tevlîbûna bi sedê jinan niha tê lidarxistin. Mêvana min jî Rêzdar Remziye Mihemed niha mêvana min e. Em helwest û nerînê wê nas bikin. Rêzdar Remziye gelek spas ku hûn bûn mêvanê me dema we xweş be. Rêzdar Remziye di vê demê de û di rewşekî wiha hesas de lidarxistina vê konferansê çiqas giringiya wê heye di nerîna we de? Belê spas ji bo we jî ji bo heme guhdarvana. Rastî jî di vê demê de her xebat û tekoşîna jina girîng e ku di demekî şoreşê berxwedanîkî û qehremanîkî mezin hatiye darxistin û bi vê qehremantiyê destkeftiyên şoreşê ku bi dest xistine ku rola jin, besma jin î tê de diyar e ji beramberî tevahî cîhanê. Ji ber wê jî di vê dema ku hilweşandina rejîma Beis, her wiha hatina HTŞ'ê wekî hikûmetekî demkî li ser Sûriyê, lê di vê ortê de yan jî di vê navberê de em karin bibêjin înkarkirina îrada jin, em bêjin îrada jin li ber çav nedîtin li beramberî van salên şoreşê vê berxwedaniya hatî kirin. Rastî jî em bêjin him xalekî ku Êdî gel jê nefret dike, êdî civak vêya qebûl nake, em bêjin helwestê xwe yî mezin li hemberî wê datîne. Gelek çalakiyên ku bi helwestên jina derketin ortê ku jin her dixwaze daxwaza wê aşîtî û azadî û demokrasî ye. Ji ber wê jî bi lidarxistina vê konferansê ku bangawaziya Kongra Star û him jî hevgirtina jinên Zenûbya ku li vê derê helwestên jina bên diyarkirin li beramberî pêşeroja Sûriyê wê çawa be, bi çi rengî jin dixwazin. Bi vê hem nirxandina jinên Sûrî li vê navberê de di vê konferansê de hem jî her pêkhateyek, her jinek ji bona Sûriya pêşerojê daxwaza wê çi ye. jî wê li vir bê nîqaşkirin. Lidarxistina wê vê demê de ku em karibin pêşeroja xwe binirxînin, nîqaş bikin, helwestê xwe li beramberî siyasetên ku li ser me tên meşandin ku tê de înkara jin, qirkirina gelan û qirkirina jina tê de diyar dibe. Lê em ê bi vê helwestên jina hebûna jin, îrada jin, berxwedaniya jin di şoreşê de ku dest pê kiriye û hem besma xwe lê xistiye, em ê bi vê vînê û bi vê helwestên jina û bi destkeftiyên jina ku qehremanên wekî Silavan qehremanên wekî Tolhildan wekî bi hezaran jinên canê xwe feda kirine. Her wiha pêşengên jin ku hatin hedefgirtin em ê ji bona pêşeroja Sûriyeyê ku Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî ne navendî ji bona ku tevahî pêkhateyî herênî ji bo tevahî jin îrada xwe tê de bibînin û rola xwe tê de bilîzin. Her wiha çandên gelan, çandên. Nejadperest, zayendperest, Jinan ji bo parastina nasnameya xwe berxwedaneke dîrokî dane meşandin. Yanî konferansa ku îro hatî lidarxistin ser esasê hevgirtina jinan li hemû muhafazeyên Sûrî yanî ser asta dikarin bêjin Sûrî. Armanc jî ew e em çawa karibin yekîtiya xwe ava bikin, xwe rêxistin bikin li beramberî êrîşên ku ana bi ser me tên, em bêjin li beramberî tiştên ku ana tê kirin jin ji ber ku tê paşguhkirin. Hikûmeta demkî ku hatiye ji roja hatiye heta roja îro nêzî neh meh in. Yanî tiştê ku tê lidarxistin hebûna jin tune ye. Em bêjin ji bo misogerkirina wê di hikûmeta nû de em bêjin di kongreyê ku hate avakirin di destûr de ana meselên ji bo hilbijartina têkoşîn û berxwedanek mezin çêbûyî li Sûrî. Jinên Sûrî di destpêka em bêjin şoreş û çawa em bêjin ew şoreş cewherê xwe derket ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ew şoreş temsîl kirin heta îro berdewam bû. Li her aliyê de him jin hewl didin timî bibe qurbaniyê berjewendiyê wan. Cara yekê jin dikarîbû xwe rêxistin bike li beramberî em bêjin şer û pevçûn xwe biparêze, em bêjin rêxistinbûyîna xwe xweser ava kir. Dikarîbû heta astekê em bêjin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî mafê xwe misoger bike him çi di sîstema rêveberiya xweser wek hevserokatî, Hebûna wê ji meclisê komîn heta meclisê bakur û ya em karin bêjin meclisê gelan hebûna wê tê di hevpeymana civakî ya giştî çawa mafê xwe misoger dike. Em bêjin hevpeymana giştî bi destê xwe dinivîsîne, qedera xwe dinivîsîne. Em bêjin çi tiştên ku girêdayî jin, jin gerek qedera wê em bêjin nîqaşa wê gerek jin be, biryar di heqê jin de taybet cihê kar de em bêjin di civakê de. Yanî xwe isbat kirî ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Ema mixabin beramberî vê jî em dibînin qaş û hikûmeta nû dibêje a demkî dibêje yanî çî vayz mafê jin didê me serê 20% di hilbijartina de hebûna wê hebe yanî. Ema serê sedî zêdeyî 50 Hejmara Sûrî jin in yanî çima wê serê 20% be meselen ji bo wê nayê qebûlkirin em vê red dikin yanî. Yanî bi kêmanî serê sedî hebûna jin di cihê biryarê de, di saziya de, di avakirina çi de be, di destûr de be divê ku nisbeta jin em bêjin gerek bi herî kêm 50 be yanî. Ji bo wê jî gelek siyaset ana tên kirin beramberî jina em bêjin ku li Sûrî jiyan dike çi muhafaze be û me bi çavê xwe dît yanî taybet komkujiyên ku li ser jin hat li Sahel em bêjin li Swêda ev hat fehmkirin ku yanî naxwazin jin bibe xwedî biryar temsîl hebûna wê di ciyên girîng de di hikûmeta nû de hebe ji bo jî her û her tiştên biçûk pê yanî dibêje meselen jin Tenê hinek kara kara dikare bike li gor fîzyolojiya wê. Ema ev îdeolojiyên ku li ser jinê dixwaze ferz bike ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî vana di zû dimeşkenandî. Ji bo wê yanî ev ji bo me lazim e. Em çawa karibin di Sûriyeke nû de hebûna xwe misoger bikin û Sûriyeke li gor heqîqeta gelên Sûrî bi pirrengtiya xwe yî netewî, Bi pirrengtiya xwe em bêjin olî. Ewqas çand, ewqas ziman, ewqas ol. Dema ku hikûmetek bê bixwaze fikrekî ferz bike ser vê civakê, vê civakê jî zaten wê qebûl neke û refleksî derkevin jî. Ji bo jî yanî çi sîstem bê givan tişta di ber çavar derbas neke wê têk biçe her çiqasî dirêj jî bike. Ji bo jî meselen her kes ana hêviya xwe di projeya rêveberiya xweser dibîne ku çawa her kesî hemêz dike bê ku yek yekî tune bike, bê ku yek yekî înkar bike ser esasê netewiya ol. Yan din jî hebûna jin di hemû ciya de herî kêm Ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî 50 yanî her cî zêdeyî 50 jî. Ji bo jî yanî yanî tiştê ji me tê xwestin ana taybet em bêjin konferansê ku îro li darxistî em çawa karibin hinkî bêhtir xwe rêxistin bikin wek jin ser asta Sûrî em çawa karibin xwe bigînin hev yanî bi çi rê û rêbazî bi divê ku em em bêjin Sûriyek nenavendî, Sûriyek edalet tê de hebe, demokrasî tê de hebe û ev jî pêk nayê ila di riya jin de. Ser wî esasî jî têkoşîn û berxwedana me wê bi vî rengî berdewam bike. Belê spas dikin, gelek spas. Helal. Paris.